Em gelê ku li Mexmûrê li Wargeha Penaberan a Şehîd Rostem Cûdî jiyan dikin, xelkê Bakurê Kurdistanê ên di salê 1990 1994 an de di encamê polîtîkayên qirkirin, înkar û îmhayê ên dewleta Tirk de bi qasî 4500 gund hatî şewitandin. Serdema ku dibin ew ê venêrîna dewletê de faîlê meçhûl kesên ku aslinde Mirov nikare bêje faîlê wan meçhûl, faîlê wan diyar ji aliyê dewletê ve dihatin revandin, dihatin qetilkirin, diavêtin bîra, îşkence lê dihatin kirin û bi encamê de cenazeyê wan dihatin avêtina cihên cuda ji malbatê re nedihatin dayîn. Di vê encama vê polîtîkaya înkar û îmhayê û êrîşê gunda kirinê de bi teyareyan, bi teyareyên şer êrîşê gundan kirinê de bi darê zorê Gundên wan hatî şewitandin û ji gund hatî derxistinin. Em ew kesên ku ew malbatên ku wê demê bi darê zorê ji gundê xwe ji mal û milkê xwe hatin derxistin û hatin li ber bi Başûrê Kurdistanê ve li ser rêwîtiyekî penaberiyê em ketine ser rê em hatine vê derê. Wisa di wê pêvajoya ku 1990 94 an de Tevgera Azadiya Kurdistanê pkk li herêma Botanê li wan derdora zêdetirê xwe berbelav dibû. Hezkirinekî, sempatiyekî zêde û tevlîbûyînekî zêde ê gel, ê ciwanan ji bo tevgerê çêdibû, ê jinan ji bo tevgerê çêdibû. Bi polîtîkaya ku em ê pkk di çiyan de bihêlin, marjînal bikin, ji gel, ji civakê qut bikin û vê derê de hem gelê li herêmê jiyan dike, Em ê penaber bikin, Kurdistanê ji Kurdan vale bikin. Gelê ku em penaber dikin, em li ser xakekî biyanî wana mecbûrî jiyankirinê bikin, zorî û zehmetiyan re rû bi rû bihêlin. Wê ev gel were bişaftinê, were asîmlekirin, wê tune bibe, ê ji koka xwe, ji çanda xwe qut bibe. Li ser vê polîtîkayê ev şer hat dayîna meşandin, ev polîtîkaya penabertî hate dayîna pêkanîn. Encam de jî gotin em ê demografyayê de guhertin çêbikin, em ê pkk jî ji gel qut bikin, ê bimîne hereketekî marjînal di çiyê de bimîne û em ê Kurdistanê jî vale bikin. Li ser viya dest pê polîtîkayekî penaberkirinê kirin bi darê zorê û em di wê pêvajoyê de qasî 16,000 însan ji Bakurê Kurdistanê ber bi Başûrê Kurdistanê ve em penaber bûn. Yek ji xala dî ê ku bûyî sedemê vê penabertî ev jî hebû. Hem bi darê zorê penabertî hat ferzkirin, Hem jî na heke tu penaber nebî tu bimînî tê di vî gundî de bibî çete tê bibî quruçî. Tê li beramberî tevgera azadiyê, li beramberî nirxê xwe, li beramberî zimanê xwe, li beramberî çanda xwe tê şer bikî, tê xwe înkar bikî, tê bibî zilamê dewletê. Ku te vê qebûl kir yanî te hebûna xwe înkar kir, xwe bi xwe înkar kir û te xwe firot, tê bimînî li ser vê axê jiyan bikî, em çi ji te bixwazin tê wê pêk bînî. Na ne wisa be, Va ez rê nîşanê te dikim, tu derdikevî diçî. Hebûna te wekî Kurd li ser xaka te ya Kurdistanê ez qebûl nakim. Di vê penabertiyê de zêdetirê xwe wisa wargehên ku rêzê de pê ve hatîn wek Derkarê, Bihêrê, Şera, Nişbêr, Sivê, Geliyê Qiyametê, Etrûş, Nînova, Nehdara û heta dawî em hatin Mexmûr bi cih bûn. Di salên destpêkê yên penabertiya me de ji salê 94 heta Gulana 98an Em li ser xaka Herêma Kurdistanê bûn. Me li ser wê xakê jiyan dikir. Wisa wargehên ku em bijin gelê qiyametê ye, Etrûş e, zêdetirê xwe Bihêrê ye, Derkarê ye, Şeranişê ye, vana li ser xaka Başûrê Kurdistanê bûn. Lê polîtîkayên ku bûyîn sebeb em ji welatê xwe derbikevin, bêguman ji dewrê nehate derxistin. Em ji ser xaka welatê me hatin derxistin, lê van polîtîkayan cardin bi dewleta Tirkiye û bi hevkarê xwe yê Kurd Mala Barzan re PDK re ev sepandin û ev zexta ku em ê teslîm bigirin, em ê bişaftinê li ser wan bidin pêkanîn dîsa berdewam kir. Encamên 94 heta gulana 98an ji aliyê QDP'ê ve bi destê dewleta Tirkiye ambargo sê mehan li ser wargehê hat danîn û tiştekî xwe nîne. Em bijin nehişt tiştekî bikeve wargehê. Vê wargehê dîsa sê mehan li beramberî wê ambargoyê têkoşînekî bê hempa da meşandin. Armancê we ji ambargoyê çi bû? Yan hûn ê paş de vegerin em ê we teslîmî dewleta Tirkiye bikin yan hûn ê li vê derê em ê we bê zar û zêçê we ji birçan bikujin. Ev polîtîkayekî dewletê ye bi birçîbûnê terbiyekirin û bi xwe ve girêdan. Feqet wargeh di encama sê mehan de li beramberî vê li ber xwe de û ev ambargo şikênan. Piştî şikandina vê ambargoyê di navbera wan her çar salên ku em behs dikin de nêzî 40-50 kesên me. Xelkên wargehê ji aliyê PDK'ê ve hatin qetilkirin di nava wargehê de. Hatin malê me şewitandin, çadirê me şewitandin di wan wargeha de. Yek du pezê ku xelkê anî pê debarê xwe dikirin, dihatin şivanên me qetil dikirin, ew pez dibirin aliyê dî. Kesê ku dixwestin ji gund û ji mezrayên dewrûber biçin tiştekî ji bo zarokê xwe xwarin vexwarinekê ji bo debara mala xwe bîne, ew kesana digirtin qetil dikirin, direvandin. Ev zextên wisa li ser wargehê ji aliyê PDK'ê ve bi destê Tirkiye hate meşandin di wan salên penabertiyê de. Heta em hatin di encama wan zextan de em mecbûr man hatin li ser xaka Iraqê jiyan bikin. Ji 85 de em bijin li Nînova û êdî ji Nînova û pê de Nehdara êdî ji wir pê de dikeve ser xaka Iraqê û heta gulana 98 em hatin li Mexmûr bi cih bûn. Li Mexmûr bi cihbûna me zêdetir aslinde mirov dikare bêje şert û merc zor û zehmetiya şert û mercan nûka xwe da der. Ji ber di çar salên destpêkê de zêdetirê xwe bi barkirin, bi cihbûn, bi ewê re em mijûl bûn. Wisa zehmetiyên xakê zêdetirê xwe ên erdnîgariyê li Mexmûrê xwe dan der. Em dîsa ber bi paş hinekî biçin roja ku penaber bûyîn Salê 94 heta 95 wargehê dest pê ew kir. Her çiqasî wargehên destpêkê sê meha, çar meha lê mabe jî, hineka şeş meha, hineka salekî lê mabe jî, encam de her cihê ku digihiştê ewilê rêxistinbûyîna xwe ava dikir. Belkî jî yek ji xala bingehîn ku heta niha ev wargeh li ser lingan girtî, ew mirov dikare bêje lêgerîna wê ya ku berî li xwarin vexwarinê bigere, berî li parçeyekî laylon çadir ku serê xwe û zarokê xwe bêxe bin de lê bigere, destpêkê dest davêt xwerêxistinkirina xwe. Berpirsyarê xwe yê wargehê derxistin, berpirsyarê xwe yê dîplomasî derxistin, parastina xwe xwe bi xwe kirin, li wê derê heke ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve yan jî derdor ve erzaqekî tiştekî were dayîn yekser wek hev li gorî şêniya malbatan nifûsa malbatan parve kirin ser viya wisa ma civakê re eleqeder bûyîn civînên gel çêkirin û herî giring jî direk ew dikirin. Çadirek jî ba 20 zarok jî hebûn dianîn dest bi xwendin nivîsandinê dikirin. Yanî di wan şert û mercê ku ne diyar e tê îşev li vir bê heta sibê de çadira xwe datînan zarok kom dikirin Mamosta diçûn îşte ji wan deran parçeyekî qelem texteyekî dianîn zarok fêrî xwendin nivîsandinê dikirin. Ev bû xalekî bingehîn ku ew civak xwe bi hev ve bigire. Rêxistinbûna xwe semta çêdikir, rêxistinbûna xwe taxan çêdikir wisa hîna di rojên destpêkê de. Ji ber wê ji 94 heta 98 ruxmê wisa şeş heft cih hatin guhertin jî encam de yek ji van wargehan de wargeh xwe bê rêveberî nehişt, wargeh xwe bê komîta dîplomasî nehişt, wargeh xwe bê dibistan nehişt. Hemî di aliyê xwerêxistinkirina navxweyî de bû şertê wê yekemîn. Yanî wargeh wê demê jî di vê ferqê de bû. Rêxistin nebe ê belav bibe, belav bibe ê tune bibe. Penabertî bi serê xwe derûniyekî xirab e. Tê li ku jiyan bikî tu nizanî. Îro îroya te heye, sibêhiya te heye nîne tu nizanî. Li wir her wargehekê ku tu diçî tu sê meha dimînî ema nava wan sê mehan de, du mehan de, êşte çar mehan de li wir miriyên te çêdibin tu li wir vedişêrî. Tu piştre pişta xwe didî bi mecbûrî tu derdikevî diçî û tu nikarî êdî li wê ziyaretgeha xwe vegirî. Di heft wargehê me guhertê de heft ziyaretgehê me hene. Heft Goristanên me hene di heman demê de. Zehmet yê xwe êdî tu bixwazî nexwazî civak e û zarokê te yê biçûk heye. Tu mecbûrî hem zarokê biçûk hem giştî xwe jî însan heyînekî zindî ye. Ji bo wê zindîbûna xwe berdewam bike heta astekê pêwîstî bi tîmarbûnê heye. Ji bo viya pêk bîne tu mecbûr dikevî nava lêgerînê. Ê derdorê te bi dijmin dagirtiye. Tu dema hewl didî biçî du sê nanan peyda bikî bînî ji zarokê xwe re rê de tu tê qetilkirin. Tu wargehekî sivîl î tu her tim bi êrişên çekdarî re rû bi rû tê. Evana zor û zehmetiyên xwe ne yanî. Û herî zêde tu malekî ava dikî ji çadirê de be ji parçeyekî laylon be. Tu sê çar mehan cihê xwe yê cihwarbûnê ava dikî bê ku te ha ji hebe rojekê de şevekê de dibê rabe biçe. Tu ku de biçî berê te ne diyar e. Her wargehekî ku em jê derdiketin Me nedizanî em ê ku de biçin. Gelo em ê biçin wir ê wê ser wê parçe xakê mafê jiyankirinê bide te nade te? Derdorê te kî heye? Ê çawa nêzîkatî li te bike? Şert û mercê jiyanê li wir çi ye? Tu nizanî. Li ser wiya ev hejmara ku em behs dikin ê wekî şêniyên wargeha Mexmûrê ji wan wargehê destpêkê heta roja îro em hatin. Bi. zextên dewleta Tirkiye re, bi zextên KDP re, em niha zextên Iraqê lê zêde bûne, ambargo Iraqê lê zêde bûne. Wisa wek sêkoşeyekî de 2014 em bi êrîşên DAIŞ'ê re rû bi rû hatin. Wargehekî biçûk ê penaberan e. Wargehekî dibe temamî sivîl e. Ama tu lê mêze dikî ji çar dewra re êrîşkirinekî li ser viya heye. Çima ev êrîşkirin? Ji ber kurdekî rêxistinkirî heye li vê wargehê. Kurdê ku nasnama kurdîtî diparêze, kurdê ku li beramberî înkar û îmhayê di hebûna xwe de bi israr dike heye li Mexmûr. Êrîş li ser vê nasnamê tê kirin. Êrîş li ser pergala demokratîk ê ku li Mexmûrê hatî avakirin tê kirin. Em wisa di wan wargehan de zorî û zehmetiyê ku zêdetir hatî kişandin yê ku hiştî em wan zorî û zehmetiyan bi hêz pêşwazî bikin ew hêza ku ji Rêbertî û şehîda me girtibû. Ew baweriya ji wê îdeolojiyê bû. Ji ber wê ev civak dikare ew qasî Eva ket sala suh û yekê li beramberî hemî şert û mercan di penabertiyê de li ber xwe dide, têkoşîn dike. Ez dîsa dibêjim li Mexmûr ji derveyî berxwedanê her tişt sînordar e ema rastî jî berxwedan li vir bê sînor e. Di van salên derbasbûyî de zêdetirê xwe zarok ji viya mirov dikare bêje bandor bûn yanî zarokên ku qet welat nedîtine li vê wargehê di nava van suh û yek salan de Zarokên ku ji dayik bûne tu mêze dikî bi xwe bûne xweyî zarok ema têgeha welat hîna ji wan re hinekî ew tê yanî hesret e di dilê wana de. Vegera welat, dîtina welat hesret e di dilê me hemiya de. Zarokên ku li vê wargehê ji dayik bûn, bûn şoreşgerên herî mezin di nava Tevgera Azadiyê de gihiştin şehadetê. Zarokên ku li vê wargehê ji dayik bûyîn û yan jî li wargehên pêşiya niha di şerên ku hatîn pêkanîn de, seferberiyên ku hatîn pêkanîn de yan jî em bijin şerê ku li Bakurê Kurdistan, li Rojavayê Kurdistanê çêbûn, wan gêncan, wan ciwanan ji vir rê ketin çûn li Rojava şehîd ketin, çûn li Bakurê Kurdistanê şehîd ketin. Ev çi bi te dide diyarkirin? Sînor û têgeha penabertiyê ê ku dijmin xwestî di rihê me de bide jiyan kirin, bide çandin bi ser nexist. Heke ne wisa be zarokekî li penabertiyê ji dayik bûyî êrişê ku li ser welatê wî tê pêkanîn naçe di wir de têkoşîn nake û nagihe şehadetê. Ema li vir zarokên vê wargehê vê jiyan kir yanî ev jî çi bû? Encamê perwerdeya ku hatî dayîn de, encamê dibistanên ku hatin vekirin de, encamê xwerêxistinkirina civakî ê li ser fikrê Rêber Apo bû. Zor û zehmetiyên ku me di penabertiyê de jiyan kirin û em hîna jî jiyan dikin û li kêleka van êrîşan ambargoyên ku ji 2019 ve li ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mala Barzan ve li ser wargehê hatî danîn û ji Nîsana 2025 an ve ambargoya ku ji aliyê Iraqê ve li ser wargehê tê danîn, vêya bi serê xwe wisa dixwazin qempê di wisa çerçoveyekî diyarkirî de bifetisîne. Rê û rêbar li te digire, xwendina zarokên te ên zanîngehê qedexe dike, derketina karkerên te qedexe dike. Hikûmeta Iraqê nasnama ku dide te nû nake, piştre tu diçî li xala wê ya kontrolê tu disekinî, dibê nasnama te nûnekiriye, bizivire. Ê tu nû nakî. Hikûmeta te nû nake, ne ez nû nakim. Ne ku ez dibêjim nû neke. Ji bo vê rihekî qayîm lazim e xwe li ber ragire. Ji bo vê dilekî qayîm lazim e ku rastî jî bi eşqa azadiyê tijî bi rojane ji bo wê lê bide lazim e. Îradeyekî lazim e. Îradeyekî polayî lazim e ku tu nebêjî hema dejê berde. Çunku ji her milî ve êrîşî te dike. Li ser kurdbûyîna te, li ser jinbûyîna te, li ser em bêjin zimanê te, li ser sîstema te ji her derî re êrîşî te dike û ev êrîş ne yek alî ye. Dibe ya êşa ku te nekuje te bihêz dike rastî jî wisa ye. Li Mexmûrê her êş, her qamçiyekî ku li me ket, her ambargoyekî li ser me hat danîn, her êrişekî ku li ser me hat pêkanîn Em zêdetir nêzîkî hev kirin, zêdetir em bi hev re dan girêdan, zêdetir vê sîstemê avakirinê de azweriya me zêdetir kir. Di encam de wekî Mexmûr di bin van hemû şertê zor û zehmet de me dibistanê xwe ava kir. Ji dibistanên dayikê bigire heta peymangehan, di asta zanîngehan de heta peymangehan zimanê xwe me dibistanê xwe ava kirine ji 94 heta niha wisa ye. Me şaredariya xwe, me komîtê xwe yê dîplomasî, me akademiyê xwe yê jin, akademiyê xwe yê giştî yanî ji komîsyon, deste, komîte û meclîsên ku di biniya netewa demokratîk de, xweseriya demokratîk de tê avakirin çi hebe me li Mexmûr vê ava kiriye. Li gel kêm û kurtiyê xwe, li gel nebesiyê xwe, li gel têrnekeriya xwe me ava kiriye û ev sîstem, ev wargeh niha bi şêweyê xweseriya demokratîk xwe bi rê xwe bi rê ve dibe. Di nava di bin sîha van hemû xeteriyên ku me anî ser ziman de hemî zor û zehmetî ku wana bê parçeyekî biçûk e ji wê me anî ser ziman ê ku em behs dikin. Di bin siya wan hemûyan de em mêze dikin yek mamostayê biyanî di nav de nîne. Me rojekî mamostayekî ji hikûmetê ji dewletê nexwestiye. Mamostayên ku dibistanên seretayî qedandîn li Bakur ev mamostayên ku îro zanîngeh qedandîn perwerde kirin, anîn wê astê. Û îro di dibistanê me de zarokên ku va dibistana de dest bi xwendinê kirîn hatîn asta bîne mamosta, îro mamostayê me ew in, doxtorê me ew in, parêzerê me ew in, rêveberên me yên civakê. Zarokê ku li penaberiyê ji dayik bûne, xwendiye, mezin bûye, qedandiye îro rêveberên me yê civakê wana ne. Ev valederxistina polîtîkaya penabertiyê ya ku dibêje em ê penaber bikin, wana bê kok bikin, bê bingeh bikin, ev bersivek e ji wê re. Me di têkoşîna zayendî de asta hevserokatî, asta meclîsa jin avakirin, asta di dibistanan de hîn zêdetir hêza jin derketina pêş de di sazî û dezgehên me de me viya bi dest xistiye. Ev di asta Kurdistanê de mirov dikare bêje wekî mînak tê destgirtin. Di çandê de heta astekî me girtiye, di xwerêxistinkirina ciwanan de astekî hatiye girtin. Ev bi giştî mirov dikare bêje civaka ku li Mexmûr jiyan dike Aliyê îdeolojîk, aliyê paradîgma de ji bo boyîna mînak astekî xwe yê diyar heye û ev asta xwe bi keda xwe, bi derfetê xwe yê navxweyî girtiye. Yanî li vir Mexmûr di encamê 31 salan de ruxmê hemî zor û zehmetiyan vê dide diyarkirin. Bêyî dewlet çawa dikare were jiyankirin? Mexmûr kombûyînekî li ser esasê îdeolojîk bi hev re jiyan dike. Bi vê kombûyînê tu dikarî her tiştî bi ser bixî. Bi vê kombûyînê tu dikarî her sîstema ku tu dixwazî bi her şêweyî bidî avakirin. Herî dawî Rêbertî nameyekî ji me re şand. Wê nameyê de jî dide diyarkirin dibêje, Mexmûr stûnekî bingehîn a vê têkoşînê. Bêguman dema viya dibêje dispêre van hemû bûyerên ku hatiye jiyankirin û têkoşîna bê hempa ê 31 sale hatiye dayîn de. Mayîna me ya li vê wargehê jî bi yek telefona ku Rêber Apo vekirî û gotî hûn çi dikin bikin wê derê bikin cihê jiyanê. Yan ev çûl ne cihê jiyanê, ev sahra ne cihê jiyanê. Li ser wê banga Rêber Apo bi çend deqeyan telefona bi gelê wargehê re axivî Gotî wê derê bikin cihê jiyanê vê civakê li vê derê ma. Roja hatî gotin em ê bizivirin. Vê derê çol e, cihê mişk û mar û dûpişkan e, tiştekî dî tê de nîne, qurtekî avê li vê çolê nîne, ji dervey a dibê ya axsorkê tiştekî dî li vir nîne. Ema bi wê bangê vê civakê got heke Rêbertî dibêje em ê vê derê bikin cihê jiyanê. Rastî jî niha di nava çolê de vahayekê ava kirine. Bi keda xwe, dibê bi neynokê xwe kolandina vê derê, bi firra ava ku Ne divexwar li dikir binê darekî vê derê vegerandiye cihê jiyanê wek bi heştê lê kiriye. Ji ber wê di roja îro de jî nameya ku Rêbertî ji me re şandî dibe heke vegerekî hebe ê vegerekî kolektîf be. Herî dawî mirov dikare vê bêje pêvajoyekî tê birêvebirin. Ev pêvajo bi temamî bi însiyatîfa Rêber Apo ye. Bi dersên ku ji dîrokê hatî derxistin, Şert û mercên ku Rojhilata Navîn niha tê de jiyan dike ji bo lêvegerekî salê berê çênebe, sedsalên berê çênebe, Rêber Apo însiyatîf girt. Dît ku di halê hazir de Rojhilata Navîn cardin ê ji aliyê hêzên biyanî ve werin dîzaynkirin, ê xwecihiyên herêmê werin xistina bin dagirkeriyê de Rêber Apo mudahele kir. Însiyatîfa ku ji bo pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk Rêbertî girtî ser milê xwe ev e. Em jî wekî gelê Mexmûrê Bi rêbertiya xwe re ne. Her erk û berpirsyartiyê ku rêbertiya me bide pêşiya me em ji bo vê na amade ne. Her şeklê vegerê û şekrê mayînê ê ku rêbertiya me bêje wekî civak em pê re ne. Li ser vê xetê em ê têkoşîn bidin meşandin. Heta dawî baweriya me bi rêbertiya me heye. Lê tenê vê em bêjin baweriya me heye û em cihê xwe de bisekinin na. Ji ber dewletekî ku her kêlî dikare bi hêzekî din re dewletekî din ê wek xwe re hevpeyman bike û vê pêvajoyê xira bike li pêşiya me heye. Ji ber wê yekê bi têkoşîna xwe, bi serhildana xwe, bi zêdetirê xwe ked û xebatê xwe yê avakirina sîstemê pêwîst e em hêza li beramberî xwe. Dehfî vê pêvajoyê bidin, neçarî hatina ser masê vê pêvajoyê bikin, bi rêbertiyê re li ser vê esasê civaka aştî û demokratîk lihevkirinê em bikin. Ji ev jî dikeve ser milê me civakê ku em tenê vî karî ji rêbertî re nehêlin. Pêwîst e her kes ji me ji ku derê çi ji destê wî tê milê xwe bide bin vê milê xwe bide bin vî barî, vê têkoşînê ji aliyekî ve bigire ku em bikaribin vê sedsalê bi azadiya gelên Rojhilata Navîn û azadiya gelê Kurd û jinê em tacîdar bikin.